وەکە ئاهەنگە نەورۆزێ لە مۆسکۆ بە سرودە نەتەوەیی بە عەیرەقی دەست پێ دەکە. نونەرە جواتە کوردی و ڕێکخەری ئاهەنگە گرتیە سەرخوا گۆتەرێکی کورد یا پیرۆزباهیە پێشکەشی نێوانان دەکە. پار هەمزانن کۆڕۆنا بوو منەکاری بوو مۆسکۆ گرتی بوو لێ ئیسال منەکاری بوو نەورۆزێ چێنەکە وێ هێلێژ ئەمزانم کە رووسیا و ئوکراینا ئیسال شەڕێ و وەک پرابلێم پڕن لێ بەس نەورۆز و دوێم نەورۆزا خۆچێکن ملەت ئێمە لڤیالی شەڕێ و لڤیالی دیلانە و نەورۆز خۆ یعنی بەرخۆدان و وەک بێ جەژنە ئاشتێ و جەژنە سەرخۆبوونێ. یەک ji rêkxerên ahengê jê ku li ba futbolê ye bi navê Kurdistanê ku damezirîna xwe divê ahengê de radigihîne. Hev kulûb hev bû heft meha ametî avakirin. Armanca me ji bo wê ji ber ku em hemû xurt û zarwê me li vira li hev bicivin ji warê civakî de yani. Em bi xurt amade bûn di Newrozê de jî. Newroz ji bo me Kurda azadiye, yekîtiye, dîrok e û destpêka sala nû ye, sala Kurda. Civata Kurdî Komeleya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Îro hejmara revandên ji Rojavayê li Rûsyayê digîje nêzî 8,000 kesan. Nexwepiraniya mêvanên ahengê jî Rojavayê ne. Piştî 2 sal navberê Kurd careke din li Moskowê Newroz pîroz dikin û di vê Newrozê de Afrîn kulê Afrînê giraniya xwe daye vê pîrozbahiyê. Govenda giran yê Afrînê. Lê yên ku vê govendê digerînin ne tenê Afrînî ne. Em miletê Afrînê ne, em hodin hor û cejna xwe miletê Sûrê gîro û Kurmajo gêro pêroz bikin û xweziyê me inşallah salê dê em Afrînê xwe vegerin inşallah. Spas ji wero. Gelek heval dost ji hemî perçê Kurdistanê hazir ne. Ji Kurdistana Tirkiye, ja Sûriyê, ja Îranê, ja Iraqê taybet bi rastî em spasiya Rûdaw jî dikin. Hazirtiya Rûdaw li vir û bila min xweş bin. Pîrozbahiyê Newrozê weke li hemû welatên biyanê ji bo dîasporaya Kurdên Rûsyayê jî tekane çalakiyê ye ku revendên hemû parçeyên Kurdistanê digihîne hev. سپاس بۆ ڕێکخەرانی ئەم ئاهەنگەکە ئەو هەستیانە لای ئێمە نەهێشت کە دووری لە نیشتیمان ئێمە ساڵی یەکەمە لێرەین وەکو خوێندکارانی کورد لێرە خوێندنی باڵا خوێنین دڵخۆشین بەوەی کە کوردان لە هەموو شوێنە جێپەنجەیان دیارە و یاد و بۆ نەتەوەیەکانی خۆیان زیندوو بەرز ڕاگرن. Çil sal ez li Sûrî jiyam. Mêrê min Kurd bû. Çûye ser rehmeta Xwedê. Vaya kurê min, vaya bûka min û neviya min li vir in. Bêguman ez ji mêj ve Kurdan naz dikim. Kurmancî? Kurmancıyım. Было işi ve giyorun be, işi girun be, gi hoş be, было harptina be, было gi kaçkeho было run be, yani gi hamdela yani maşallah. Gerandina ahengê Newrozê ji bo Kurdên dîasporayê xwedî giringiyekî taybet e. Parastina kulturê neteweyî, xurtkirina yekîtî û hevgirtina dîasporayê xalên sereke ne. Lê ji bo nifşa nû ku li Rûsyayê ji dayîk bûne, Newroz tekane jê derê wergirtina ruhê neteweyî û niştimanperweriyê ye. Kamşedadê Rûdaw, Moskova.